Endama İnisiyatifa Suriye'ye azadiya Rêber Abdullah Öcalan Necah Gulo têkildarî tecrida li ser Rêber Abdullah Öcalan axivî Necah Gulo anî ziman ku heya Rêber Apo bi fîzîkî azad nebe civak jî azad nabe. Her wekî di serî de ciwan û jin bang li hemû ferdên civakê kir ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo asta têkoşînê bilind bikin. Devleta Türk xwest rêbertî dakeve meclisê û şer bidî sekinandin wek rengê teslîmkariyê. Rêber Apo got ji bo aştî û demokrasiyê ez ê projeya min e. Ez ê karibim vê projê pêk bînim. Li ser asasê got Devleta Türk jî ber bi guhertibûnekî biçe. Rêber Apo ban PKK kir, kongrê xwe duwazdemîn çêkirin, xwe fesix kirin, çek danîn. Piştî gerîla çekê xwe dan şewitandin. û heta ana yanî Devleta Türk tigav ber bi tekoşînekî yan ber bi guhertibûnekî demokrasî neqeba gelê Kurd û Türk de heta ana Tirkiye û heta roja îro jî hem ev salekî rêbertî her destekê alîkariyê destekê avakirinekî Devleta Türk xwe nû bike tigav nehat. Em ê hetanî Rêber Apo azad nebe civak jî azad nabe. Heger Rêber Apo azad nebe jin jî azad nabe. û jin azad nebe civak azad nabe. Civak azad nebe welat jî azad nabe. Ji wê îro dîsa banga me ji dewletê navnetewî re, ji dewletê ê mafê mirova re, dewletê got parastina însaniyetê dikin heger parastina însaniyetê dike parastina heq û hiqûqa bike ji bo azadiya Rêber Apo gerekî êdî midaxile were kirin.